Amnesty International dibêje bi dehan rojnamevan û kesin bêguneh wê rastî cizayên tund bên ji bo rexneyên wan lê operasyona ku meha borî dest pê kir piştî Amerîka kişandina hêzên xwe ji Sûriyê ragihand. Tirkiye dibêje ku operasyona wan ya bi navêkaniya aştiyê terorîstan dike armanc. Mebest şervanên Kurdiyên hêzên Sûriya Demokrat yên ku şerê dijî Daeş kirin. Jê destpêka operasyonê taniha bi dehan sivîl hatine kuştin û bi hezaran kes koçber bûne. Amnesty International dibêje ku li Tirkiye rê li xelkê hatiye girtin ku rexne li operasyonê bikin. Li bajarê Diyarbekir, hikûmet rê nade xelkê xwe pêşandanan bikin û taniha çendîn kes ji aliyê polîsan ve hatine girtin. Şimdi halkımız yıllardır Tapaserkirin gehişte milletê me, tundutîjî gehişte xaleke ku pêngaveke biha vê jî derve bû kirdareka pir demokrasî bersivên tund dibin. Ne tenê xwepêşandanên li ser cadan qedexene. Social media users, journalists. Karhenerên medya civakî rojnameger endamên HDP bi taybetî hatine armanc kirin ji ber ku ew dijî operasyona leşkerî ya li Bakurê Sûriyê ne. Amnesty International dide zanîn ku 839 rûpelên medya civakî yên xelkê hatine girtin û vekolîn li ser tên kirin. 186 kes ji ber medya civakî hatin desteserkirin. Di 27 meha 10 de parêzer Nurcan Kaya lê Firokexaneya İstanbul hat girtin piştî wê di tweetekê de belav kir ku her tiştê Tirkiye bi operasyona aştiyê bi nav dike tenê komkujî ye. Nurcan hat berdan lê hatin û çûn ji wê re hatiye qedexekirin. Rojnamevanên ji rojnameya Bîrgûn û malpera diken ji aliyê desthilatdarên Tirkî ve hatine girtin. Some journalists who were simply relaying. Hin rojnamevanên din yên ku di derbarê operasyona leşkerî de agahdariyan ji çavkaniyên din ên medyayê digirin jî hatin bin çavkirin. Kesên ku tê berdan bi qedexeyên rêwîtiya biyanî tên berdan. Amnesty International dibêje operasyona leşkerî li Sûriyê wek alavekê tê bikaranîn ji bo tapeserkirina opozisyonê û çalakvanan û da ku zêdetir rê li azadiya derbirînê bigirin. Especially in the last. Bi taybetî di van çend salên dawî de piştî hewildana darbeya 2015 ev hîn dijwartir bû. Tirkî dibêje tapeserkirina ew dikin tenê ji bo rê li girtina belavbûna propagandaya terorîstî ye.